Vegera xelkê me nêzîngî dibe û niha jî xelkê me vedigeriye Şingalê. Ji 2014 de xelkê me aware bûn. Li her cihê re dibêjim derketin heta li welatê xaric re derketin heta roja îro dibêjim gelek xelkê me jî li xaric re derket çû. Gelek xelkê me li Başûrê Kurdistanê ye wê dirê jiyanê dikin. Hêvî dikim xelkê me vê salê vegeriyê. Êdî bes e yanî koçberî ne sehel e, zehmet e. Ji 2014 de ez bêjim yanî xelkê me rojane vedigeriyê, sal vedigeriyê, meh vedigeriyê tên ser axa xwe. Bila xelkê me zanibê heka rojekê hemûkê vegerîn. Îro venegerîn, sibe wê vegerîn. Du sibe venegerîn wê sê sibe vegerîn. Em weke beledî em jî xizmeta miletê xwe dikin. Ez bijim beriya fermanê tiştekî wisa zîdê ew nebû keç ku jin belediya de kar nedikirin. Lê hema piştî fermanê piştî ev rêxistin hatiye avakirin, ev fikir li Şingalê de hatiye vekirin, çêkirin. Niha xelkê me yanî şixul nake heybî. Xelkê me çi şixulî berket, çi jin çi mêr nabîjin ya ev keçike ya ev jin e ya ev nizabîjim kî ye kêr nayê kar bike. Niha ametin yanî xelkê me nav kar de ye. Weke jin, weke keç li belediyê de em cihê xwe digirin çi li aliyê mesûltiyê, çi li aliyê arşîv, çi wekû du karê dîtirê dide meşandin. Tiştê dikeviye ser milê belediyê de xizmetguzarî de dibêjim. Em karibin tiştekî ji miletê xwe re bikin wextê vedigerîn. Çi ji aliyê paqijkirinê, çi ji aliyê kehrebayê, çi ji aliyê avê ve em xizmeta miletê xwe dikin. Li aliyê belediyê çi tiştî bikeviye ser milê me de em xizmeta miletê xwe dikin. Ji ber heke miletê me wextê vedigeriyê mihtaciyet ên miletê me herî zêde av û kehrebe. Em av û kehrebê em paqijkirine em jî re biqedimînin. Tiştê pêwîst be em ji miletê xwe re bikin. Wextê miletê me vedigeriyê em zanin miletê me ez bêjim yanî ji 2014 de ev 10 sala li kampanya fikrekî ez bêjim ew dayîna avakirina serê wan de bila xelkê me netirsê vegerîne ser axa xwe. Ji ber heke heke em îro neha ne ser axa xwe em li axa xwe xwedî derneketin yek nayê ji me re ava neke. Heke em ji xwe re ava nekin kes ji me re ava nake. Daxwaza me ji miletê me heye heke miletê me vegeriye ser ax û malê xwe û milkê xwe bêne Şingalê. Ma ev xelkê me hemû ji 2014 de ku de dieyşê? Şingalê dieyşê, li ku de dieyşê? Dibêjim beriya fermanê wisa rê çûna wan li Başûr nebû. Kurdistan nebû wisa zîde çûna hatina wan gelekî dibêjim ji ber dektora nayên, gelekî dibêjin karê me li wir heye, gelekî dibêjin karê Şingalê nîne. Heçî li kar bigeriyê kar heye û bête ser axa xwe bê nimet jiyan bike ser axa xwe. Xelkê me hinekî ew bûye vegera xelk bi zehmet e hinekî lê me çi qasî zehmet bê hew qasî xweş e jî însan vegeriye ser axa xwe bê minet ser axa xwe bê. Û bedî wêkê jî niha siyaseta ke li Şingal de tête kirin rastî jî siyaseteke mezin e. Li ser Şingal tête meşandin. Her yek ji aliyê xwe ve divê Şingal berê xwe bikêşê. Şingal vegerîna 2014 berî 2014 divê Şingalê weke berê bikin bes Şingal weke berê nabe. Xelkê me li vê derê de ke berxwedanî kirî ji 2014 de xelkê me dev ji axa xwe bernade. Xelkê me ne xelkê 2014 ê berî 2014. Xelkê me niha rêxistineke xwe ava kiriye, fikrek ava kiriye û bedî wêkê jî niha çi dikin siyaseta ke bi ser Şingal de dimeşînin çi mişkile li bajar de çê dikin, çi mişkila li gunda de çê dikin û çi ji aliyê teyarê ve ji xwe ev demeke nêzî bû jî teyare di cara li Şingal de ez bêjim ne di cara gelek cara ne cara beriye û ne taliye jî li Şingalê de bila xelkê me vegerî. Wextê xelkê me got me vegerîn hinek mişkila çê dikin heke xelkê me tirsê dikine dilê miletê me de heke miletê me venegeriyê. Tare lê dewê siyasetê ser Şingal meşînin heke xelk venegeriyê. Divên xelkê me Şingal dûr bikeve, xelkê me ji hêsta xwe dûr bikeve. Ê wisa ji xwe dijminê me wisa dixwaze heke me şaxa me dûr bide. Bi rastî ew meha şeşe derbas bûyî, meha hezêranê ke derbas bûyî xelkê me wextê vedigeriya yanî hêstirê li çavê wan re dihatin ji kêfxweşî wextê vedigeriyan hatin ser axa xwe. Gotin me nizanî wisa ne. Me nizanî wisa aman heye. Lê ma niha çawa ye? Tirsekê dikine dilê milet de ke milet venegeriyê. Bes her milet vedigeriyê. Her îrada milet ji her tiştî mêztir e. Milet vedigeriyê ser axa xwe. Û milet wextê hat jî em malê di wan paqij dikin, malê di wan dişon, kehrebê dinê tê, avê dinê tê. Malê wan paqij dikin. Pêşwaziya em pêşwaziya miletê xwe dikin. Miletê me Yanî miletê me biryara xwe tê ser axa xwe. Miletê me ne seriyekî tê ser axa xwe. Miletê me ne ji ber hizbekê tê, miletê me ne ji ber ez bêjim yanî dewletê tê yanekî de şe'b yanekî de. Miletê me vedigeriyê heke vegera wan û êzitaya wan yek e. Miletê me vedigeriye heka ava bikin, çê bikin. Ji ber heke heta milet venegeriyê çê nabê. Ê vê ca heke milet vegeriya hemû çê bê. Ji ber niha ava kiriye. Ji 2015 de xelk Şingalê jiyanê dike. Çi qasê êrî jî ser Şingal hebin xelkê me ser axa xwe jiyanê dike. Niha em jî wek beledî yanî 40 aliyê ziraetê de 40 aliyê keskayê de ji xwe ev wextê dara û çandiniyê ye, bahar e, nîsan e yanî tiştê dikeviye ser miletê me de li aliyê ziraeta keskayê wan jî de dara li gunda diwezînin, dara ew dikin wek beledî çi dikeviye ser milê me de em karibin ji miletê xwe re ew bikin û em Şingalê bi şiklekî dî bikin, em ziraeta wê zêde bikin, keska wê zêde bikin. Li aliyê belediyê ez dibêjim herî zêde beledî xizmeta miletê dike. Yanî tiştê pêwîstiya milet pî heye belediye. Beledî û milet pêkve rebitandî ne. Yanî vî alî de çi bikeviye ser milê me weke beledî û em wek yanî keç û jin jî temam tişta dikeviye ser milê me de em ji miletê xwe re bikin. Em ti cara gavê paş de navîjin li aliyê miletê xwe. Miletê me çi qasê yanî ferman dîtîne, zehmetî dîtîne bivê em jî wek zehmetî heke dîtîn em wisa nêzîn bibin. Em wisa xizmeta miletê xwe bikin. Ji ber miletê me hêdî hêdî vedigeriyê çi gund çi bajar vegera wan bi rastî jî heye û bi dilekî xweş têne ser axa xwe. Piştî deh sala jî xelkê me tê ser axa xwe û xelkê me dev ji axa xwe bernade jî. Ev heftê çar ferman hatine serê me hê belkî yanî heke min ji axa xwe dûr ketiban belkî niha Şingal neba. Lê me Şingal îro bi Êzîdiya heye, Êzîdî bi Şingal heyne. Wela daxwaza me ji miletê me û ji miletê me ji derve jî, miletê me yî Bakur, Başûr, Rojhilat, miletê me yî heke li xaric niha daxwazên me ji miletê me heyne heke bi çi tiştî karibin em miletê xwe ve rabin. Çi li aliyê misaedê, çi li aliyê herîkariyê, çi li çi alî de bê miletê me bi yek û du ve rabê. Ji ber heke xîretek niha bi xelkê me yê Elmanya jî re çêbûye maleke belengaz bin nê miletiya xwe de nahêlin. Em miletê xwe ve radibin. Daxwaza me heye xelkê me vê salê vegeriyê û em hêvî dikin heke ev vegera wan avakirina Şingalê bê, avakirina cîwarê wan bê û em Newrozê jî li xelkê xwe hemûkê pîrozî dikin, li Kurdistanê pîrozî dikin. Xêrhatina ser sera ser çav.